Dem baş dostê me hevalê me yê hêja em îro dîsa bi we re ne bi xelekeke nih di kenala we di kenala Hozan Deha. Îro ez mijarek ne taybet tiştek tê tineyî bêsûdeyî ger dema we tineyî û xilqê we tineyî win li min temaşe bikin bigirin û rabin ser xwe. Ji bo xatirê hûn serê xwe neêşînin. Û ez jî naxwazim serê we bêşînim ji ber ku ez gelkî diaxivim û ez gelek tişta li ser hevdu dibêjim. Ger tê bîra we di sala 1971 de malbata El Esed hatin ser desthilata ya Sûriyeyê û man li ser wê desthilatê çimku gelkî baş in û gelkî qenc in û milet gelkî ji wan hez dike û li ser wan dimire, destê milet ji wan nedibû ku ji wan re bêjin naa û man û man û man û man û xuyanê jî wê gelkî bimînin û mane heta îsal ji sala 1971 heta sala 2021 jî hîna Malbata Esed li ser desthilata Sûriya ne. Lê gelo hûn dizanin li Emerîkayê ji sala 1969 ta îsal neh serok hatine ser hukmê Emerîkayê û yê daha jêr dibêjin Joe Biden, Xalo Biden. Û ne Kurd nizanim navkî din jî lê dikin, nizanim navê çi ye. Û bi hêvî ne ku Joe Biden alîkariyê bi wan bike. Lê navê bêtir ku bala min kişand, serokek ji van serokên Emerîkayê navê Franklin Roosevelt bû. Çar cara milet dengê xwe dayê ji bo xatirê bimîne serok ji bo vî welatî. Franklin dibe ku serokê yê herî dirêj di dîroka Emerîkayê li ser desthilatê mayê. Li Fransayê cîrana me ya na, ji ber ku ez li Almanya me, heft serok ji sala 1969 heta ana hatine ser desthilata Fransayê. Li Berîtanya ji sala 1970 heta ana deh Reîs wuzera hatine Brîtanya û destê xwe danîne li ser hukmê. Her wiha li Elmanyayê yê ku cihê ku ez lê dijîm heta ana şeş. Li Îranê ana ez ji wir bêjim bi rastî divê win win porê xwe tav ta rakin. Li Îranê ji sala 1980 heta ana heft serok hatine ser desthilatê. Û Îran heta ne qebûl nake ku Beşar El Esed bê berdan ji ser kursiya xwe. Çima? Kes tine tê kevşîna wî de. Li Çînê ji sala 1969 heta na her wiha ew jî heft kes hatine ser desthilata ya Çînê. Ew jî Çîn piştgirtiya Beşar Esed digire, dibêje em nikarin em Beşar Esed rajênê wê rewşa Sûrî xerab be. Qey hûn ji bo çi dixwazin? Hûn ji bo bêtir çi dixwazin xerab be? Ma tiştek mayî heta xerab be. Ev welatana yê ku min behsa wan kir dixwazin ku em wisa bimînin. Em her nêşkin ji van serokan re û em ji wan rûnên û em xwe berzûrî Xwedê bikin ku Xwedê temenê wan dirêjtir û dirêjtir bike. Her wiha me fêr dikin û her wiha dibînin ku ev tiştaye nimetek ji bo me û em jî pê razî ne, em ne mijiyê xwe bi kar tînin û ne em nerînê xwe diguherin û her tirsa me di dilê me de maye. Em ditirsin ku em perçeyek vîdeo daxînin li ser YouTubeê ku em dev bavêjin wan. Ku em postekê binivîsin li ser Facebookê em dev bavêjin wan. Lê ev welatana her wiha gotina çê nabe. Ji ber vê yekê di sala 1948ê çawa kirin ragihandina mafê mirovan çêkirin. Got divê em mafê mirovan tevan biparêzin. Çê nabe hemû mirov wek hev in, her kes ji mafî yê ku bi zimanê xwe biaxive, her kes ji mafî yê ola xwe bi taybetî bike, her kes kare li ser erda xwe ya li ser mayî li ser wê bijî û dewleteke xwe ava bike. Lê hûn nizanin ku piştî ev ragihandinaya hate belavkirin, piştî wê bi du sala şerek li Koryayê çêbû, milyonek û 340,000 kes hatin kuştin. Ya pîstir ya ku hûn nizanin ku beşê yê başûr yê ku Umemul Mutehîde piştgirtiya wê digirt û beşê başûr yê ku Îtîhadî Sovyetî pişta wan digirt. Wan şerê wan germ dikir û dihiştin ku milet bê kuştin. Û heta ana jî başûr başûr e û bakur bakur e û her xelk dijî. Lê çareser nekirin. Milyonek û 340,000 kes hatine kuştin. Eynen ev welatana hatin ku em ê çareserîkê ji van welatan re deynin, ji welatê Şerq el Ewsat re. Em ê çareserîk baş gor mijiyê wan, gor ramanê wan em ê deynin. Napolyon Bonaparte çi dibêje? Dibê El ghebâ fi siyase leyse aîqen. Nizambûn di siyasetê de ne astengiyek e. Wan jî dît ku bi rast wilo ye, em ê kes nadeynin ku desthilata xwe deynin ser van kesan ku nizam bin û tiştê em bixwazin pêk bînin ji bo me û bira milet her wiha bimîne bêsûdeyê. Û dîsa jî xalê te Napolyon Bonaparte dibêje, Fi siyase el umur el geyr mentiqiye la tuşekkil aqebe. Di siyasetê de tiştê ku ne lojîk bin ne astengîk ji bo me. Temam e, ji te dibêje milet birçî ye, temam e ne birçî ye, lê dijminekî me heye divê em beramberî yê bisekinin û em dijî em şer bikin. Wekû mînak digotin çê? Digotin Îsraîl heye, Îsraîl, Îsraîl heye. Ka Îsraîl? Kes ne şerê Îsraîl kir û ne kesek tiştek kir. Her wiha di nava Kurda de jî 1500 dijminê me hene û her wiha em dijminatiya xwe dikin. Ev desthilatana kareke li ser me kirin ku em herdem nezan bin. Lê ya a pîstir û ya a ku bêtir ku me de şînê ku çi ye? Ku me wisa bi serê hevdû kir. Her kes yê din dike nizam. Her kes yê din dike ker. Her kes yê ê din dike xayîn. Her kes yê ê din dike ne tiştek. Her kes dibêje tê ne welatparêz e. Tu dijmin e. Tê bi yekî din re kar dike. Tê nazariyet li muamera li cem te heye. Tê, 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 tê. Tê. Rê tê tê. Tê di vîdyo çêdike. Celal Amir ew jî xalek ji xalê me ye. Dibêje çi? Dibêje em gelkî demokrasî em kar tînin di nav xwe de. Ji re gotin çawa? Ji wan re got, ku em destpêkê nerînên xwe li ser siyasetê û iqtisadê didin, ku dûra em nerînên xwe ser dê û bavê hevdû didin. Gelkî gelkî demokrasî ye. Her wiha ama tu bes destpêkê tu dest bi geftugoyekê bi kesekî re bike yan wê cûna wê xebera ji te bide yan wê te bikuje. Em van her du tenê zanin. Ew tenê ye. Gotina dawî ji we re. Dibêje heger te hilbijartin di navbera demîrê te û partiya te. Demîrê xwe hilbijêr û partiya xwe bavêj. Ji ber çi? Ji ber ku mirov kare bê partiyî bijî, bes mirov nikare bê demîr bijî. Di xwe de bifikirin, di xwe de mijûl bibin, nas bikin bê rewşa we çawa ye, kî hevalê we ye, kî dijminê we ye û her wiha ti carî ji bîr nekin ku xwîn nabe av. Roja we mîn kêf û xweşiyê de û qatirê we tevan.